Doktorê wezê nemayê li vê dinê. Eman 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 min got çakê sirtedê Aile daraya maziyî Hey delalê min o were dem bên kî binî rînî Aylo binî razî Wey felekê mala xwe te xirabê Wala min nizaniya çax û mehelê xatiraye Wey delalê min o em xaya tiraya Ay lê şev bi xweziyî. Were jorê min ku şireye û sêrtêyê Ay lê çiqeye dereye Wey felekê wila gemyoya xêrtêyê Ay lo ketke bereye. Wey lo bê min a dêwila dîtina min û xort û lawê Kurdistanê Wey lo bê min yê radeyê Ay lê yeke dereye. Wele carê min got bejna delalîkê dilê Ay min evdalo ya Xwedêyê Ay lê zenaneyê Wey felekê mana xwe te xirabê Ne kesî ji min evdala Xwedê re negot carê Wele ne halo yo wextê yê. Ay lê min a te ye ye Ax eman eman yo yon Ay malo yo min ê ye Were jorê min got biha yar hato yo Wey rebenê lê biha yar weço yo. Wey felekê ne heywanê kîvî rê çaya xwe hayat Ay lo dewsaya xwe çaya Were jarê wila ciwanîka xort û lava Wey lo bê min a dêvî xopanê yê gundaya Ay lê beyhoya de çaya. Ax eman eman yan ay lê mala wa min ê yê. Were jarê min got Xwedê çiyakê mala babê ay lê min beger fîne ye. Ay lê li min reş nabê yê. Wey felekê wila stêraya sipîgî Ay lêl min geş nabêgê Welo bê min a dê wila kulê xort û lawê Kurdistanê Xwedê ketine ser dilê min evdala Xwedê wila raya nabêgê Ay heta qiyamet rabêgê. Belê temaşevanên hêja em bi bernameya Avazê Veşartîn îro li Sîrtê pêşberî we ne. Îro mêvanê bernameya me Emîne Polat e. Merheba dayika Emîne, tu çawa yî, tu baş î, tu rehet î dayê? Tu gelî sax bî, hûn ser çava hatin. Xwedê çavê te Hûn gelî sax bin, hûn her hebin. Gelek spas kim. Dayê dengê te çi xwas xweş e dayê te. Gelî sax bî. Ew kilam te got Çiqas bi hêz dengê te. Hûn her hebin. Em çi bikî? Wila ji bo wî derdê xwe, ji bo wî axa Ev kilam, ev kilam te ser kê dibêje, ev kilam li ser te bandorek mezin çêkiriye. Ser gerîla ez dibêjim. Ser gerîla. Zilamê min jî şehîd ketke. Piştî hinga min jî hin çêkirine jî. Xwedê rehma Lê di beh jî ser gerîla min çêkirine. Ay wala. Xwe di dengê te da diyar bû ku li ser te pir bandor çêkiriye ev kilam. Ya dê çend sal hevalê te şehîd ketiye? Çend sal çûye? Sih du sala. 94 tê vebî. 94 tê vebî. Xencî viya te ser wî kilam çêkiriye wekî de? Xwedê ser wî gelî min çi hema holê min gotine heyna min gelî ser çênekirine. Lê belê ji bo yî derdê xwe, ji bo yî Kurdistanê eşqa me jê re dihata dilê me manya gênca ve. Welê dilê me dixwesta em diçûn mitîng, em diçûn dera me jî heca cana ser gota eşqa ji bo dilê me de bî. Belê dayika Emîne ez dixwazim hinekî te nas bikim. Tu sax bî, tu her hebî. Wallah îşê me jî korê molê ye, korê portkê ye. Lê sêberî korê portkê ji me re mereq e. Jî Xwedê îşê molê dikîne, cono tîn vê dê, cono çî bo hovolin xwe, cono em derdikevî ji derve û hemû çi rast bê ye em jî dikîne. Belê. Ey wallah. Tu li partiyê têkiliyê te û hevalê jin wekî dijî heye ne wisa hevalê jin dayik wekî dijî henin ba te tên diherin. Doykin me hene yê me yê Ana dayikên aşîtiyê hene, yê me yê me ya derê hene, yê me yê derneka girtiya Totoqliya e tê de me, îla me, îlçin me. Jin me tu gelî sax bî, hûn her hebin. Gelek dayikek xurt e, bi hêz e. Gelî sax bin, hûn her hebin. Xwedê basinî bê, yûrişî bê, çi bê em jî dibêjî hema ji bo yî azadiya xwe, ji bo yî ev însan in deyer. Belê. Hema ji bin zilmê derkevine. Çi bê milê me? Em ne welê xwenda ne jî, zana ne jî. Lê belê hema em bêjî çi, em bêjî çi hat milê me. Em jî kê destê xwe bavînê. Xwedê heqê me ji dijmin re jî nehêlê ye. İnşallah amîn. Xwedê nehişt ke em rehet bibî. Xwedê ve di sê sal in piçkûkî holê dinya sakîn bî, piçkî dinya xweş bîye. Lê Xwedê ji wê pê de eleh tirs bî û xof bî û baş qêmet kirin. Em girtin, em kirin îşkenco de û 18 roj hûrkî ma me tê de. Ez û hevalê xwe. Piştî hinga wila salkî ma tê de ev berdam. Çar meha te dît mehkeme de biyan hinga 94 tê de. Belê. Ez berdam lê ew salkî ma tê de. Piştî salkî derket dijmin dîsa belê xwe jê venekir. Xwedê çû. Ew jî çû. He wallah em jî bînlerce însan wey me hene. Em jî însanik ji wan e. Ne em tenê ne. Ez bijim ho ev jî hovolê min e, ev jî hovolê min e, ev jî hovolê min e. Piçkî ki sabro mû tê ye. Welê jî welê jî em dixwazî lê birê ne. Em diçî be dergê wo, em dibêjî bariş, em dibêjî wekhevî, em dibêjî bilo dilê dayika kesî neşawitê, dilê me şawit ke, bilo dilê kes di neşawitê. Zarokê me mane sêwî, bilo hin kes nemênin sêwî. Em dîso destê xwe tovêjnê, lê înşela me em û Xwedê heye rehmî bikevê be dilê wo jî. Û va di sal ke holê opu ev sûrej dayê ne xwîn heye, ne tirs heye, hêdî elîqoptê nîna bûrê. Em serê bên rastxweyî elîqoptên bûrgan em saetkî hind beyo. Vî qoskî sakîn bûye, dinya xweş bûye. Em hêvî dikî îşallah rehmî bikevê be dilê wo jî. Hêdî dilê kesî ne naşawitê. Çimkî dayik zehf guneh in. Dayik heta tu bêjî dilê wo yê xelqê re jî dişawitê heta vêca yê wo. Ê hûn sax bin, hûn her hebin. Spas dikim dayê. Dayê te got demên nodî wan da ew zulma li we dihat kirin û li gunda bû ne wisa? Wila em li gunda bî lê em hatî bajêr. Em hatî bajêr. Em hatî bajêr, em hatî bajêr û wila in tew bî zilim me dibiya. Xwedê tohtan dayên me dişkênan da tohtan gota hûn nan didin yabanciya hûn ha dikin hûn ha dikin e. Wila zilamê min jî here ket belediyê de em hatî lê yên me ayla me man terhem em terhem bîn. Gundê me kirmancî terhem e tirkî Bayramlî köyü. Bayram. Bayramlî köyü ye. Zêde baskil mekin, em nebîn qurocî. Hûn ji gund jî derketin Em ji gund derketî e. Em derketî em hatî lê hema ayla me ma piştî me qederkî man. Piştî me qederkî man zêde baskil wa jî kirin. Ew jo jî gund berda. Wila ve qederê 20 sal ke dîsa li gunda fitilîn ve. Em jî ke xwe mijîlî ew jî li xwe mijîlin. Belê dayê. Yani derketina wê gund bi zilm û zordariya wan bû sebeb derketin. Derketina me ya gund. Çûna hevalê te jî ji ber vê pergalê çûn wisa. Ha wala ji ber vê pergalê çû. Got tu yardimê didî û hire midûrê belediyê vî jî. Got tu yardimê didî û got tu heş wotî. Got tu ew jî got ew kurd im. Xwedê ew kurd da me em mecbûr me heş xwe bikime. Heger mo heş xwe nekê mo xwe inkar dikê. Me ti heqsizî li kes nekiriye, milkê me ye, emlakê me ye, welatê me ye, axa me ye, kolkê me, bopiyê me em hemî tê de ne. Em ê em eskeya wo dikî, em vêrgê didî, em xizmeta wo dikî, welê jî kê dîsa ew ne memnûn in. Em jî dibêjî bila wekhevî hebê ye. Em jî kê wey dinyayê bijîne bêjê ne wala nexwazin. Li ser va zulm û zordariya wan jî em dîsa aşîtiyê ji wan dixwazin, alîkariyê naxwazin zarokê wan jî bên kuştin wekî kezebên me. Aynî. Bi rastî jî yadê zehmet gelek dayikê me Kurdistanê gelek kişandiye. Wallah zehmet kişandine. Zehmet kişandine. Dayê dema ku tu li gund bû te çi kar û xebat dikir, tu bêrîvan bû jî? Wallah dema em li gund Em bêrî bûn, me heywan xwey dikiro, me dirîn dikiro, me zarokê xwe xwey dikirin, me misafir xwey dikirin, me li îşê malê vebîn, em îş vebîn. Başqa zemanê me nabûya. Yanî zemanê me xweş dibûya. Em diçûn bêrgê û em diçûn dinê ve û em diçûn malê me îş dikiro. Diçûn çiya giha top dikirin. Diçûn çiya giya me top dikiro. Welhasil panîr bî, paz bî û welhasil em pê ve mijûl bîn, zemanê me dibûriya. Belê dayê. Dayê gava ku demên berê tu diçûn em bêjin bêriyê yan jî tu diçûn şahiyekê we distiran gelo bi tev jina. Ay wallah çûn ay wallah dema em diçûn bêriyê me distirha me tinas lep kirin me se me zarokê xwe tejandin me belon kê gotin me Tê bîra te ya tu karê yekê dibibêj tê bîra te. Wallah yî welê piçkî niwê bîro me. Te got ez ser hevalê xwe tim distirêm. Ay wallah. Kilam kilam dibêjim. Tu karê yekê dibibêji. Em dibêjin em însanî heqê me li vê dunê heye, heqê me li vê dunê heye, heqê me li vê dunê heye. Ma qey dinya ne fire ye, têra me hemiya heye, têra me hemiya heye. Em dibên em birê hevî, ew dibên Xwedê ne we ye, ew dibên Xwedê ne we ye. Wila zilma birê mezin her jî sergê kiçik heye, her jî sergê kiçik heye. Ez dibêm bila dayik negirîn, ne dayika min û te ye. Ne dayika min û te ye. Em dibêjin em însanî heqê me li vê dunê heye, heqê me li vê dunê heye, heqê me li vê dunê heye. Ma qey dinya ne fire ye, têra me hemiya heye, Têra me hemî heye. Wey deng û avazê te sax bî yadê tu her hebê her bijî. Tu gelî sax bî. Rastî jî dengê te gelek gelek xweş e. Îro 30 sal e tenê di nava jiyanek tenê da tu ber xwe didi. Zarok hene yadê? Ay wallah xulomê te bê zarok hene pênc lawkê me hene. Sisê me zewcan ne di dû Xwedê miradê te pê bike. Tu gelî sax bî. Hevalê te çû şûnda yadê Te partî, tu hat partiyê, tu çû. Yanî ji bo te hîn baştir nebû. Te Belê piçî tu hîn xurt nebû mesela. Piçî ev xurt piştî ez û hevalê xwe her du hev re ketî hefsê. Û her du ket hefsê. Em her du hev re ketî hefsê. El wê dê piçkokî xurt bî. Û lê hema hevalê min hêca Ûrencî heta niho nav hereketê re bî. Dixwenda ewî jî Diyarbekir vê dê diçû de. Yanî nov me dawa nas dike lê welê gelî me nas nake. Dengê wî jî xweş bû yadê. Wila dengê wî zehf xweş bî lê piçkûkî yanî weyê min nû bû. Wî jî nika di siraş de re ne wisa? Wila wî jî. Ca piştî em hatî hefsê heca cana min vê re digirte. Min digote herê herê em her du ketê hefsê zarokê me man vê dê wê çiwa bê. Gote gote ne memnûnî ji bo hobolin wê dê heca hevkê cakî tohtan qayîşa jina. Min gote wila ji bo hobolo memnûn. Gote hûnî ku tê bibî şoreşgerî teka. Gote me wila. Xwedê rehma xwe şa ke, Xwedê heqê wî nehêle. Ti gelî sax bî hûn her hebin. Îja yadê dikare hinekî behsa çanda Sêrtê bike? Çanda Sêrtê jî Xwedê em jîkê piçkûkî ve hêvê dê ve mijî bî û em têhton me çorşkê tişt xwe re dikiriyon û me îşê xwe dikir û me zemanê xwe diborand û me xwana zarokê xwe çêdikirin. Û çanda wê jî wila dawetê me xweş bîn. Miletê me em diçûn bo hev dihatin, me îşê xwe dikira. Boş bî canê me zemanê xwe jî dida bo da dibûriya welhasil. Qenc xirab. Belê. Îja yadê dawetê we de kîjan cilî xwe dikirin mesela herema vira? Allah herema vira cilê. Yê botî jî qal dikin. Yê botî xwe dikirin ewilkê lê piştî hinga piştî ev dawa ewa dibiyî vêca yê kultura kurdî pêş ketin. Niho vêca hemî bîne ew heyne berê normal bîn cilê normal xwe dikirin. Kirasê gewr li xwe dikirin diçûn bêriyê jê re digot Dibêje ê koçerî ne wisa? Ha, ha yê van. Belê. Te îro li xwe nekiriye ez bawerim. Ê te heye gelo? Min got ez ne musayît. Çend deste heye te? Min got ne musayît im wallahî hene çopên cikene. Baş e yadê. Min got îro piçkûkî re hezizim hemû dilê wê ye. Na na dilê te sax be her sax be ji te re. Digelî sax bî. Ez Ya tu dikare wisa ji me re stranek dî jî bibêje. Ez ji hewa re yo hopû bêjim hene. Dikare. Sax bî. Apo çûye Romayê da deng bidê dinyayê Serok çûye Romayê da deng bidê dinyayê Bo serokê netewî sebra Kurda qet nayê Sebra Kurda qet nayê Sebra Kurda qet nayê Serok bûye teyrê baz ti car gava nadê paş Serokê bûye teyrê baz ti ca gava nadê paş Aşîtiyê dil dixwast dijminê me dil naxwast dijmin me dil naxwast dijminê me dil naxwast Me re nayê riya rast xwîna Kurda tema rast xwîna Kurda tema rast Ew dijminê me nezan gelek sala me hevreman Ew dijminê me nezan gelek sala me hevreman Ew zilma ku li me ke însan nake li însan însan nake li însan însan nake li însan Zilm û zora ro me dî dinya li me nebû xwedî Zulm û zora ro me dî dinya li me nebû xwedî Bû serokê netewî dil û can bû nekerî Dil û can bû kerî dil û can bû nekerî Bila dijmin bi kêfe dî Em şewa tê ber derî, em şewa tê ber derî, em şewa tê ber derî. Wey dilê te sax be her bijî. Sax be. Te stran çiqas xweş gotayê. Erê wallah. Çareke wan da jî dibêjin wisa bi dayika re û tev dibêjin tev Ay wallah. Cona me cot dibêjîne. Her sax bî erê. Gelê sax bê hûn jî her hebin hûn ser çava hatin. Mala te Gelê memnûn hûn gelê sax bin hûn her hebin. Ya dê te qala demên borî kir ya demên borî bi te jiyan çawa bû nuka bi te jiyan çawa yî? Piştî hevalê te çû şûnda tu tenê ma û tu ket nava kar û xebatê partiyê jî nava dayikê aşîtiyê. Wallah dinya dinya dema dema hevalê mû ne halê bê dinya. Dinya ayrı ye, dema halê bê jî ayrı ye. Belê. Yanî du cara sê car dinya değişmiş dibê ye. Walla yanî zilamê me ne halê bî, yanî ev dawet nebiya belkî halê em seqwa nemaniyoyî. Belkî em holê me îca holê pêş neketo me dinya nedîto, me însan nedîto û dema em însanê der dibînî, em însanê bedeldayî dibînî hirsê me çêdibine. Em bêjî Xwedêkirî em ji va însana ne. Hûn hevdî hêzê digirin û hûn xurt dibin. Em ji va însana ne Xwedêkirî em ne ji va însanê nezanin. Ji ber ku mirov nasnama xwe nas dike, xwe nas dike, Aynî. rêxistinê nas dike, belê. Aynî welê. Ya dê gorî demên berê zimanê kurdî pir daqifin yê vira. Malbat. Wallah zimanê kurdî, zimanê kurdî berê tewbî heyî niho zehf asîmîle bûye. Lê hemû kultura me hin însanê me ev in welê derd e piçkî sarmî dikine, piçkî ewa di dikine. Heyne Xwedê hemî zarokê xwe re tirkî xebe didin, em bêjî tirkî xebe nedin. Îro ev kultura me ye, îro ev zimanê he Xwedê daye me. Zemanê tirkî xebe nedin. Lê birê çend ca em tî civîna ecem bijî û tirkî xebe nedin em nizanî hûn çi dibêjine. Em diçîn berê êkf mû re tohto xastê ne êkf mû re bohto mû niko biçê xastê. Niho ev çima kêmancî jî xebe bidim dîsa doxtor jî xebe didê. Piçkî yanî çêtir pêş ket ke. Em dijî em rica dikî Hevqa me bedel dayî, hevqa me zorî zehmetî kişandî ji bo vî zimanî ye. Em dixwazî zimanê me serbest bê, em dixwazî meyteba me hebê, em dixwazîne. Wextê çiqa em zêde zimanê xwe xeber bidî wê hewqa çête em jî pêş bikevîne. Lê Xwedê zêde zêde jinin me zarokê xwe re tirkî xeber didine. Yanî ne baş e. Lê birê anî zêde yanî piçkî zimanê tirkî pêş ket. Yê me şûnde maye. Em dibêjin em rica dikîn va zarokan re xeber nebijê. Wila em xeber jî bidîne em biçî diçin dero hî dibin. Ê ne ku bila ezmanê xwe hî bibin, bilo biçin dero tirkî hî bibin. Ne ne weye. Vêca Em hêvî dikî, em rica dikî hemî dayik jî zimanê xwe xeber bidin, kultura xwe xeber bikine. Xwedê molê xelqê ji min re nabê mol. Tiştê min çi bê dîso ji min re deyer e. Şovolê min re ne deyer e. Em dixwazî wila her kes ezmanê kirmancî xeber Pêwîst mirov zimanê xwe Em pê serbestî, em pê serfirozî. Zimanê xwe jiyan kirin bibe, zarokê xwe re kurdî biştexile. Eynî, eynî welê. Dema tu kurdî xeber bidî ya wê ew zarok jî çêtir pêş bikeve, çêtir tişta bi. Ji xwe çi mektebê, ji xwe çi bovilin, xwe ji xwe telefonin, tirkî hî dibin. Belê. Lê hema zimanê xwe ji bîr nekin. Belê, di hundirê malê de taybetî dayik zarokê xwe re kurdî biştexile ew zarok Wallah hêvî ya me ji we heye em rica dikî her kes seh dikê bila dinya jî bila tirkî zarokê xwe re xeber nedin. Zimanê me her tiştê me ye. Zimanê me rûmeta me ye, her tiştê me ye zimanê me. Belê daye. Bi rastî jî wek te got ziman rûmeta me ye. Zimanê zikmakî ye, zimanê dayikê ye, hebûna me ye. Ya dê herî dawî tu dixwaze ji bo me bivêjî çi? Her dawî Peyamek te. Em dixwazî înşallah em ser bikevîne. Xwedê Teala îzayê me nebê bûşê, daxwaziya me ew e. Em dixwazî me nedît, zarokê me bibînin, neviyê me bibînin, tê de şahî bibin, em daxwaziya me ew e. Belê temaşevanên hêja, vê gavê em hatin dawiya bernama xwe. Em ê bernama xwe bi dengê dayika Emîne Polat bi dawî bikin. Wey xayîn tu Romayê, wey xayîn tu Kenyayê, wey xayîn tu Romayê, Wey xayîn tu Kenyayê. Qarişî te da dinyayê, Kurd firotin bi perayê. Qarişî te da dinyayê, Kurd firotin bi perayê. Roma xwe edî derneke, Ew ji me re xayîn ket. Roma xwe edî derneket, Ew ji me re xayîn ket. Tirsiya ji Romiya, berê serok dane Kenya. Tirsiya ji Romiya, berê serok dane Kenya. Wey xayîn tu Romayê, wey xayîn tu Kenyayê, wey xayîn Ewropayê. Wey xayîn Ewropayê li Meclisa Enqerayê wê bikê doza Kurdayê li Meclisa Enqerayê wê bikê doza Kurdayê Wey xayîn tu Romayê wey xayîn tu Kenyayê wey xayîn Ewropayê Wey xayîn Ewropayê, tirsiya ji Romiya, berê serok dane Kenya.